Di mawê borî de çendîn haletên diziyê li gundên sinorê Nahiya Zawîte rû dayne. Polîsên Duhokê jî desteserkirina bandekê diziyê ragihand ku nêzîkî 20 mezraa şelandîne û çendîn amîrên navmalê û kelûpelên çandinê jê dizîne. Mawê du sê heyvên borî de el sinorê Nahiya Zawîte, el gundên Baculorê û Beruşka Sêvê û her wisa el gundê Pîromera û gundê Badê û Reşankê û ew gundên dewroberên bendava Duhokê hejmareka zor a diziyan piştî lê hatîne encamdan ku wekî bandekî bû ji du tometbaran pêk hat. Hejmara nêzîkî 20 mezrean şelandiye lê Tiştên biha giran tenê ji 10 mezrea birîne. Çek bûyne, çekên nêçîrê û her wisa çekên sivik yên Kilaşinkof û çekên dî yên wekû cifte, wekû demancew û çekên qenaz jî jî hatîne dizîn. Her wisa televizyon û amîrên karebî, her wisa amîrên kiştûkalî. Li nahiya Roviyê ya ser bi qeza Berderre jî ve tometbarek hatiye desteserkirin ku bi rolê afireta radbû çendîn kes ser de birîne. Li nahiya Roviyê anku sinorê qeza Berdereş piştî welatiyekê ku akinciyê di binya de xelkê parêzgeha Mîsil e lê akinciyê parêzgeha Hewlêr e piştî xwe bi dewrê afireta bi dewrê jinê radbûy û welatî bi ser de dibirin, fêlbazî li welatiya dikirin. Welatiyan, çend welatiyan skala li dijî wî tomar kiriye. Di nokê de biryara berêz de diwerê vekolînê sê doz li ser in ku du ji wan li ser xirabkarînana înternetê û amîrên mobayîlê bi şêweyekî giştî ye û her wisa tawaneka dî jî li ser e ku di nokê de li jêr vekolînê ye û. Bankxwazek jî egerê zêdebûna tawanan û nexasime tawanên dizî û teşqele û serdabirine bo bêkarî û piştguhavêtina texa gencan vedigerînît. Ya êkê ku sebeb betalî ye ya duê em çavê xwe nadeyne cihêla nadeyne şebaba. Yanî şebab evê Kurdistanê dê ava ket, şebab e dê dewletê çêket, şebab e dê gund û bajêra ava ket, şebab e dê evê Îslamê bi ser êxî. Ser wextê pêxemberê me Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem xir şebab bûn ev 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 dînê ezîz kir û ev dîne belave kir. Û eger em bîn berê xwe bideynî bi hemî quweta xwe yê tên de evî cihêlî bidemirînin. Evî cihêlî îmanê nehêlne li dev. Çikwa ke ev cihêle îman nema li dev. Zanîn nema li dev, ev cihêle dê hemî xirabiya ketin. Ji daxwazê ji xelkê xwe dikeyn, daxwazê ji hikmetê dikeyn, ev nuqta bi rastî gelek geleka muhim muhîm e, em çavê xwe bideyne cihêla, berê dewret Qur'anê bo we vekeyn, bo we sehkeynê şerîka vekeyn, şola bo bi derixînin. Derencamê verêjên qeyrana aborî û neseqamgîriya siyasî, Bi dehan hezar genc li Herêma Kurdistanê bêkar mayne. Ev e jî bûye eger kêşeyên civakî zor bibin û rêja tawanan jî bilind bibît. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.